هروها سروک وزیر هەرێما کوردستانی مسروور بارزانی ببوونەیە 75 ساڵڤەگەرە دامەزراندنا پارتیا دموکراتا کوردستان پەدەک وژدایکبوونا سەرۆک بارزانی پەیامێک بەڵاو کرد. تێدا گوت دامەزراندنا پەدەک وەکو تەفگەرێک بڕێبەراتیە باوێ ڕحێ نەتەوی یمە مستەفا بارزانی نەمر هێڤیên نەتەوەیەک و بەرسەفدانا خواستەکên gelê Kurdistanê bû بۆ parastina mafên xwe yên netewî yên rewa di peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de Mesrûr Barzanî de hat jî pədek ku îro mezintirîn Partiya Kurdistan Iraq û deverê ye herdem li gel xelkê xwe duruşmên xwe yên netewî û niştimanî rastbêj bûye û xwedanê siyaseteke zana ya koçavkaniya danayî û dîrokiya tîje ji serwerî ya Cenabê Serok Barzanî ye. Mesrûr Barzanî di peyama xwe de got ku îro 75 salvegera damezrandina pedek bibîrtînin. Peyam, karname, armancên netewî û niştimaniyên pedek ji her demekî bihêztirin. Serfiraziyeke gelek mezin e ji bo destkeftînên netewî û niştimanî parastina proseya siyasî û demokrasiya Herêma Kurdistanê parapedekî ye ku bo vê yekê gelek qurbaniyên mezin daye. Di dawiya peyama xwe de Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî got jî di bîranîna 16 Tebaxê de birêzdarî ve xebat û têkoşîna damezrandinê pedek bavê niştimanî yê me Mustefâ Barzanî Nemir û şehîdê serkirde û her tim dibîr de Edrîs Barzanî û tevahiya şehîdên Kurdistanê bibîrtînin.